بنپێکرێن لە عەفرینە ڕۆژاوای کوردستانê ji aliyê gropên çekdar ve berdewam in. Li şêrawa û mûbata hejmarek welatî hatin revandin. Lê gorî ji dernê taybet ku gropa çekdar ya bi navê El Hemzat li gundê Îskayê bi ser navçeya Şêrawa ve heft welatiyên sivîl revandin û berev cihekî xwe li navendeka ajalan birin. Taniha çarenivîsa wan nehatiye naskirin. Her lê gorî wan jêderan ku navê wan welatiyên ku hatine revandin ev ne: Umer İbo 25 salî, Hesen Bazo 19 salî, Mihemed Hesen İbrahim 23 salî, Welîd Heyder Elko 38 salî, Umer Cum'a Elko 30 salî, Umer Nazo 31 salî û Ebdo Xoca jî 35 salî. Hîn tohmet û sedema revandinê jî nehatiye zanîn. Lê Cindirsê jî welatiyê bi navê Ebdurrehman Mihemed Tobal ji aliyê gropeke çekdar ve hat revandin û berev cihekî nenaz ve hat birin. Li Efrînê jî dema ku ketiye destê çekdaran de bi dehan binpêkir hatine encam dan û tevî ku Tirkiye radgihîne ku ew ê Efrînê radestê encûmenên xwecahî bike. Lê hîn binpêkirin berdewam in. Hevdemê wan binpêkirinan teqîna mayînên koçekdarên PYD li Efrînê beriya ku werne derxistin çandibûn jî berdewam e û bi dehan welatiyên sivîl dibine qurbanî û piraniya binpêkirinan jî bi bihaneya şaneyên PYD ne.